hala hene kesi ku ol bikartî ya tu qatilî tavu qas kes kuştiye bare ol jî bikartî bu ola pîroz jî ji bo berjwendiyê xwe dixwaze bikar bîne di xizmetê xwe kê dibe ku însanê ne edî rê nedin berê belku hinek kes xeşîn bûn ne zan bûn ji hev dernedixistin dû van diçû ama na wqasa internetê ye wqasa medya heye wqasa dijital medya her kesî ro zanabiye yani ji bo we jî lazim e edî nezanî wer çê nebin yani divê mirov rayê xwe nede dizan ev no dizin merû nede wisa kesî qetîl zaliman diva xusê da banga min hemû kesên welat Parîs hemû kesên xwedan wîjdan hemû kesên oldar dibe bifikirin û rayê xwe bikar bînin banga min ev e Jinavên û çiyan a radyoyê dengê gel dem başgodarên hêja îro sihê adarê 2024 şemîlî Brükselê saat 14 li Amedê 16 em ê nûçeyên dawiyê pêşkêş bikin demdem azadiya rêber Apoyê. Hedefi. Evden xo. Eyvallah fabrike. Ben DEM Parti'ye kullanıyorum. HDP. Azerbaycan DEM Partisi. Evden DEM Parti'ye. Soruyoruz hangi partiye oy kullanıyorsunuz? Ya da Kürdi bileceğiz. Kürdi cevap ettim. Ve Türkiye belki en zanım. Et maci beş. Azerbaycan xubdib DEM Parti'ye. Emekli de kokmadı şeref. Hevserukatiya konseyre ve bera KCK tekildarê hilbijartinên xwecihiyên Sûyekê adarê daxuyanî da û diyar kir ku divê AKP MHP dengek jî nestînin. KCK di daxuyaniyê xwe de hin xalên dest nîşan dike wiha ne. Ji bo namzetên DEM Partiyê li Kurdistanê bi ser nekeve întîfaqa faşîst û nijadperest her jûre zext û hîleyê dike. Ji bo ev yek were pûçkirin û pêşîlê were girtin divê gel bi tevlîbûneke hîn xurtir biçe ser sunduqan. AKP û MHP û hevkarên wê bi zext sextekarî û komployan dixwazin rejima qayyum a şarêdariyên Kurdistanê asayî û rewa bikin. Divê gelê Bakurê Kurdistanê rê nede vê yekê. Hilbijartinên giştî û hem jiyên xwecihî diwarê eşkerekirina helwest û îradeya siyasî ya gelê Kurd de her tim ciheke girîng kirtiye. Gelê Kurd li dijî qirkirin û metîngeriyê ji bo hebûn û azadiyê tê dikoşe. Dewleta Tirka dagirker bi dihan salanê ku dixwaze qada siyaseta demokratîk tasfiye bike. Ji bo wê jî ser li zex, şantaj, sürgün, girtin, konkûjiyê her cure pêkanên dijî mirovahiyê da. Ji tem û Hizbul Kontra bi hezaran kuştinên kiryarê nediyar kirin û welat parêzatin qetil kirin. Lê nekarî gelê Kurd û qada siyaseta demokratîk bi dest bixe. Qada siyaseta demokratîk li ber xwe daye û dev jî helwest û xeta xwe ya welat parêziya demokratîk bernedaye û tawîz nedaye. Em vê yekê pir girîng û bi nirx dibînin û li vir em hemû şehîdên demokrasiyê yên weke Vedat Aydın û Apê Musa carekê din bibîrtînin. Ve barışı tesis etmek, komşularımızla huzuru ve barışı tesis etmek için 100 yıldır başarılmamış olan demokratikleşmeyi gerçekleştirmek için 3. yolun yolcuları olarak yola koyulduk. 3. yolu inşa etmek, ana paradigmamızı inşa etmek konusunda seçimler bizim için bir durak sadece. DEM Partî ji bo parastina sondoqan bi 10,000 kes wazîfedar kirine. Tene rojek ma ji bo em derbasî Sûyekê adarê roja hilbijartinên xwecihî bibin. Hişyariyên ji bo parastin û ewlekariya sondoqên dengan dewam dike. DEM Partî wê sondoqan bi 10,000 erkdarî biparêze. Li keleke van kesan li hemû deveran maseyên koordînasyona krîzê jî hatine avakirin. Li maseyên krîzê wê hevserokên bajêr, namzetên hevşaredariyê, endamên desteya hilbijartinê û parêzer hebin. Her wiha li ser
لسر و خواندنا دم پارتی جوالاتن اروپای جگل کس و جهل بجارتن ره چاودریه بکه جبو ول آمد آنقره ناوندن کوردیناسیون هل بجارتن هاتن آوای کرن هفسر کدام پارتی تولای هاتی مولاره هبرده کدید هدک Cengiz Çiçek و هفسرک DPP keskin bayındır veli Ahmet ben Tuncer Bakırhan Esengül Demir u Çiğdem Kılıçgün uçarjı ve Ankara hel bijartine bişopyene jivan navendan ve dem bedem bıdakuyan yan gel agahdar beken komisyona hel bijartine ya dem partiye ev hişyarida kesin kayyuman naxwazın diveli ser sunduqan vazife bigirin dive herkes Suriye ka adare de vakte xode leciye erka xwe amade ben hatta ku sunduq denk teslimi desteya bajer u navçıya nekir jicihe xwe ve naqatin dive Navberede jibu parasına sunduqan namzet u rexistren dem partiye Kurdistan u Türkiye ji bankirin jigel xwesten ku denge xwe bikar binin u hatta davi sunduqan bi parizin. Komale Şeyh Seyit Lidici Kayyuman Lirek mazluman bisekinin Komale Hevkari Çandu Perverdeyi ya Şeyh Seyit Tekildari Hilbijartıran da xuyanekeni viskida da xuyane de vati gutun tevgerin leşkeri diji heremek kurdan berdoğam dike dibe pevajuye de havceye emle hemberi zulüm u zordari lirek Bindestan bisekin u ev yekji berpersyariye ke oli u insaniye. Nedici kayyuman helves nişan bedin u denge xwebidin dem parti. Dive zeminen ku yekitiya heri berfire ageleme pekte vere xurt kirin. Feda ADF u dik denge xwebidin ittifaqa bajer a Dêrsimê Federasyona Aleviyan a Demokratik Feda Federasyona Yekîtiya Dêrsimê ya Demokratik Avrupaya ADF u Kongre Avakira ya Dêrsimê dik daxuyaneke hevpardan u bankle herkesi kirin ku di hilbijartinên xwe cihî de ku roja yekşemê welî Tirkiye û Kurdistanê bên kirin denge xwebidin ittifaqa bajer a Dêrsimê di daxuyanê de hat destşan kirin ku divê rêjî partiyên hîleyan nê dayîn û we hat gotin gelê Dêrsimê heja ittifaqa Dêrsimê ji Partiya Wekev û Demokrasiya gelan dem Parti Federasyona Meclisên Sosyalîst SMF Partiya Kağıtkeran a Tirkiye tip Partiya KD CHP Ket û Azadiye EOS û parastinê pek de ittifaqa bajera Dêrsimê ji bo mesaziyên Dêrsim û Alewiyan pir bi wate û hêjaye ji bo rêveberiya bi gel re denge xwe bidin ittifaqa bajera Dêrsimê ji bo têkbirina partiyên hîleyan ên ku destê wan di qirkirin û konkûjiyên dîroka Dêrsimê de hene denge xwe bidin ittifaqa Dêrsimê ji bo rêveberiyên xwe cî yên şoreşger û gelperest û beşdar gotin biryar û wazîfeya gelê Dêrsimê ye. Deslata faşista AKP MHP li gelek deveran hilbijêrên sexte qeyîd kirine. Deslata AKP MHP beriya hilbijartinên xweciyên Sûyê Kadarê li Bakurê Kurdistanê dest bi qirêjiyê kir. Li gelek bajarên cuda ji bo denge xwe zêde bike hilbijêrên sexte qeyîd kirine. Herî dawî derket holê ku 15249 hilbijêrên qeçax li Îdir, Qers û Sêrtê hatine qeyîd kirin. Rêxistinên dem partî li yên van bajaran gîrî kirine. Beriya niha jî li herema Bêtlîs, Şirnex, Rihe û Colemêrgê jî qeydên hilbijêrên sexte hatibûn tespît kirin. Siyaset medarê Kurd Osman Baydemir li gelê Bitlis û navçeyên wê kir ku li dora dem partiyê bibiniyek û got em carekê din biçin ser sodnûqan û dengê xwe bi xwe bidin bihîstin. Roj û dema we bi xêr be. Ez ji dil û can silav û hurmetê xwe pêşkêşî we hemîya dikim. Îro banga min bi taybetî ji wana Bitlisê ye. Bitlis ku koka çand û hunera me ye. Bitlis ku dîroka hebûna me ye. Banga min her wiha li xelatê ye. Banga min li Norşînê ye, li Hêzanê ye. Banga min li Adil Cewazê ye, li Mutkî ye. Banga min li Tatwanê ye. Hûn giş ji min baştir dizanin ku Tatwan taca Behrewanê ye. Tatwan gerdana Behrewanê ye. Tatwan deriyê Serhedê ye. Ez ji hemû gelê me hêvî dikim ku
ام خویل بیتیسه خویل تاتوانه خویل هزانه در بکمن لنورشینه لموتکیه لعادل جوازه در بکمن خودی لخلاته در بکمن خودی لکوکا خود در بکمن او ماراتونا هلبجارتنه که ودام شاندن کداوه از ببیری وارم لوالای ناچه ام بچن سر صندوقا جارک دن دنگ خو بدن یه خو دنگ خو بدن نامزت خو دنگ خو بدن کچو و کره خو دا کبرا آرا و کویه لبیتیسه لخلاته لحزانه لسران سرین کردستانه لتاتوانه جارک دن برا مهرا تمثیلیت مهرا خدمت آلا تمثیلیت آلا خدمت تکه و دسته کچو و کره خو خوش کبرای من همون نامزت می بیتیسه به تایبتی نامزت می بیتیسه به تایبتی نامزت می خلاته ین عادل جوازه ین تاتوانه ین هزانه ین متکیه ین گروماقه یه همون نافچه بیتیسه امانت خدا امانت وی لصندوق خوی در بکمن پیک بن داکو پاشیا همو تنگایا به ایزن قوات خدا فرهیه روناهیه گاوا کون چون سر صندوقه رجام جوه برا احسان اوورته که بیراوه رجام جوه برا سلاحاتین دیمشتاش گلتن خشاناته که بیراوه برا اولاد نوه یک زندان دا تکه بیراوه از و همیا شدرو جان سلامتکم بمنین خیر و خشیده کداوه و برخودناوه و سرکفتناوه جنهاوا پیروستکم Belgodarên hêjagirtiyê 30 salan mutlak tozun li nexweşxaneya lêkolîn û perwerdeyê ya Wanê şehîd bû. Mutlak tozun girtiyeke siyasî û dilsozê têkoşîna azadiyê bû. Di sala 1990 de weke gelek welatparêz û şoreşgerên Kurd ew jî ji aliyê dewleta Tirk ve hate girtin. Demeke dirêj dibin îşkenceyên giran dema. Lêbelê li ber xweda û sêr li ber îşkencekaran netewan. Di pêvajoya darazê de jî sekna xwe ya roja ewil bi biryar parast. Lê ji ber rewşa xirab ya li girtî han û işkenceya dîtî tenduristiya ve her kuçu xirav bû. Girtiyên xweş mutlak Tosun 30 sal di zindanên dewleta Tirk dema. Tosun di 18 Kanûna 2023 de li menzela girtîgehê de ji ser hişê xwe çû. Di kontrolê de derket holêk û di nava Laşêwî de kitle heye. Mutlak Tosun tevî rewşa xwe ya nexweşiya giran jî girtika tîpa T ya Akîsarê dihat girtin. Li ser serlêdan û malbat û parêzeran girtiyên nexweş bi şertê kontrola adlî hate berdan. Tosun di dudê adarê de rakirin nexweşxaneya perwerdeyê û lêkolîna ya Wanê. Girtiyê siyasî mutlak Tosun şev 29 adarê rewşa wî giran bû û di saetên serê sibehê de şehîd bû. Hat diyarkirin ku cenazeyê mutlak Tosun wê di navçeya Panusa Agirê warê veşartin. KCK ji bo dostê Kurd Misalis Siharam Pindîs ku berî du rojan jiyana xwe ji desta peyama sersaxiyê weşand. Yek ji rêveberên tevgera sosyalîst a Panhelink Pasok û ji edîtorên encamnameya saziya tevgerê Misalis Kaharam Pindîs 27 adarê roja çarşemê ji nişka ve jiyana xwe ji desta. Hevserokên konseya rêveber a KCK Besê Hozat û Cemîl Bayek bi vê wesîleyê peyameke sersaxiyê weşandin. Peyama sersaxiyê bi vî rengî ye agahiya xembar û dilsoj a wefata birêz Misalis Kaharam Pindîs gihîşte me û em bi vê yekê gelek xemgîn bûn. Birêz Misalis Kamparan Pindîs parêzvanê têkoşîna azadiya gelê Pondus û dostekî mezin ê gelê Kurd bû. Birêz Misalis Kaharam Pindîs daha salan hem li Yunanistanê hem li rojhilata navên Kurd û pêşengên Kurdan re rabûye rûniştiya û ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd kar kiriye. Her wa ew dostê tevgera me jî bû di salên 1990 de li welatê Sûriyeyê gelek caran rêberê me Birêz Abdullah Öcalan û ziyaret kiriye û bi wê re hevpeyvîn pêkaniye. Piştî esereta Serok Apo jî tev li kampanyaya azadiya wî bûye û li hemû qadan mafên wî parastin.
لاینی سو گری سپی زدتری 30,000 امضا هاتن کمکرن پارتیا یکیتیا دموکراتیک پیده شاخ نافچه عین ایسایا کانتونا فرات تکیلدار حمله کمکرنا امضا اندا خویانی اکتا هفسرو که پارتی شاخ گری سپی صبری نبو دا خویانی خوند بدهان شینی نافچه و اندام سازی مسا گری سپی تولی خوندنا دا خویانی بون دا خویانی دا هات راگاندو کل گندوارن گری سپی و نافچه عین ایسایه و گندوارن و 3883 imza hatire komkirin. Dada xuyani da dest şankirin kutene biriya azadiya Reber Abdullah Öcalan doza kurdu doza gelin bende çare serdi ve uban gamezin kena tekoşine hatkirin. لکوبانی بوگونه روزبونا ریبر اپو حسد دار هاتن چاندن ریبر عبدالله öcalan da çare Nisan 1949 de legunda amara ya giredای navçaya xalfeti bajarı rahaya jitayık buya. ریبر öcalan tevi şertu mercengiran enteci teji legirtka İmraliye tekoşine kepe hampale hemberi faşizm edemeşine. Bu vesile rojbuna ریبر öcalan deste jinge ya kontano frate حسد dar legunde sifteke ye rojavay bajarı kobane çandın. لدهو که د پفچونه که ده سروک عشیرک و برای وی هاتن کشتن لگر زانیاریان لباجارو که شیخان آسر به پارزگاه دوه که دنابرا دو مالبات جه عشیره زدیک ده پفچون به چکان درکت ده انجام پفچونه ده سروک عشیره ده زدیک و برای وی هاتن کشتن لگر زانیاریان شوا بوری لباجارو که شیخان آسر به دوه که دنابرا دو مالبات جه عشیره زدیک ده پفچون درکت هات گوتن ده انجام پفچونه ده سروک عشیره ده زدیک اونی سمکو آخا و برای ویه بناوی جوهر سمکو هاتن کشتن کره جوهر سمکو جی بریندار بو سدم پوچون هر دو مالباتان نهات زانی نوچه همه داوی پترول تولی آوا بنداوی بو سوال جهری کتن دبوری پترول یل ناوبرا گوندن گوورجین و گوما ترچیلا ناوچه هز روی آمده جبر سدمکنه دیار تاقین چه بو پشتی تاقین پترول هری که دناوا آوه چمده و جور جی گهش ناو بنداوا آودانی آوا بنداوی به پترول جهری بو ماسین دناو آوه دمرن سوال جبنداوی آوه و خوارنه جی جهری بو